Mihemed dema te xweş be. Mihemed destpêkê dixwazim nas bikim tu li ku ye xelk çi dibêjin ji bona kê vê biryara Rêveberiya Xweser vê biryara hikûmeta demkiya Sûriyê di derbarê bawernameyên Rêveberiya Xweser de kerem bik weşal ba te yî. Belê Aras, dem baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Bi xwedê ez niha li ew ê me li Rêveberiya Dibistanên Kobanî me ku piştî ew biryara ku naskirina bawernameyên Rêveberiya Xweser ku ji aliyê hikûmeta Şamê de hat çêkirin, bi rastî ev cihekî kêfxweşî bû ku bi taybet ji bo xwendekarên hane ku ev salên dirêj e bi materyalên zimanê kurdî yên Rêveberiya Xweser dixwînin yê ku bi zimanê xwe, bi zimanê kurdî dixwînin. Bi taybet jî ku piştî şoreşa nozdeh Tîrmehê êdî hejmara herî zêde ku dest bi xwendina zimanê kurdî kirin, dest bi mertilyarên kurdî kirin di dibistanên yê ku ji alî Desteya Perwerdeyê Rêveberiya Xweser ku dihatin birêvebirin ku di wan dibistanan re ji jefreyekê heya zanîngehê Ku giştî materyal bi zimanê kurdî bû, bi zimanê kurdî dixwendin. Lê piştî çûndina desthilatdariya Be'es ku êdî hikûmetekî demkî niha yê Şamê hatiye dayînstandin navberî Rêveberiya Xweser û vê hikûmetê de gelek caran çêbû di warî perwerdehiyê de bi taybet ku piştî lihevkirina dawî yê navberî hikûmeta Şamê ya demkî Hêzên Sûriya Demokratîk ku êdî ev xal jî tê de hebû ku wê taybetmendiyên herêmên Kurdan hebin û gelek nîqaş di warî xwendinê de jî tê kirin ev demekî dirêj e. Yanî êdî herî dawî jî ku êdî bawernameyên hane ku ji dibistan û ji desteyên perwerdeyê yê Rêveberiya Xweser ku tên dayîn û yê ku hatine dayîn êdî Ji alî hikûmetê de ev bawername têne naskirin êdî fermiyeta wê heye. Yanî helbet ev jî kêfxweşiyek ji bo xwendekarên ku ev salên dirêj e bi zimanê kurdî dixwînin ji bo malbatê wan ku ev keda wan êdî cihê xwe digire. Ji xwe dixwazim bal bikişînim ser vê mijarê jî yanî naskirina van bawernameyên kurdî yan jî xwendina bi zimanê kurdî ji alî hikûmetê yanî ev ne wekû ku hikûmetê Mafek bi xêra xwe daye van xwendekaran yanî ji xwe ev erkek e û tiştekî ku mafê vî gelî ye, mafê van xwendekarên kurd e ku bi zimanê xwe îro bixwînin û ev salên dirêj jî kedek dane û dixwînin yanî lê yanî ev mafek e û erkekî ser hikûmetê ku van bawernameyên û xwendina van xwendekaran nas bike û xwedî cihekî girîngiyê be ji alî hikûmetê yanî divê ev mafekî rewa ye ji bo ji bo van xwendekaran hatiye dayîn. Ji bo bêhtir em derbarî vê yekê de nas bikin ku ji xwe em got yanî em niha li cihê Rêveberiya Dibistanên Kobanê ne ku li kêlek min Hevserokê yê Dibistanên Kobanê Rêzan Eto gel me amade ye em xêratina we dikin mamoste. Yanî biryarek ji alî hikûmetê de derketiye ku êdî bawernameyên hane ku ji alî Rêveberê Xweser hatine dayîn, ji alî Desteya Perwerdeyê ku ya girêdayî Rêveberê Xweser hatine dayîn, ev xwendekarên hane ku ev salên dirêj e bi zimanê kurdî dixwînin, bawernameyên wan têne naskirin. Ev bi xwe hûn wek mamoste ku we jî piştî şoreşa nozdeh Tîrmehê we xebatekî demdirêj di warî perwerdehiyê de kiriye. Yanî hestên we çi bûn û we ev biryar bi çi rengî dîtiye? Em ji xêradina we dikin spas ji bo tomeşvanên hêja. Niha ji xwe dema gava yekê ku me dest bi êdî perwerde bikir piştî şoreşa nozdeh Tîrmehê ew baweriya me bi dabû xwendina xwe û zimanê xwe yê kurdî. Yanî dema gava yekê me dest pê kir me wê bawerî me hebû ku wê demê pêş de jî wê îtîraf jî pê berê kirine û ser we esasî ku bawernameyê hane ku em bidin xwendekaran ew zanistê ku bidine xwendekaran Wê bawerî pê were kirin û îtîraf jî bibe û resmiyetê xwe jî di nav cîhanê de ne tenê ser astê Sûrî di nav cîhanê de jî. Yanî berî em bêjin ew biryara hikûmetê Sûrî derkeve jî kesê ku diçûne Ewropa derketine derva jî dîsa jî ew dixwastin yanî em jî re dibê teselsûl dîrasî tiştê wan barnamî vê derê dixwastin pê wê derê çû perwerde xwe ser temam dikirin yanî belkî resmiyetê de tune bû lê ema di wekî dînê dibirin diçûn ser kar jî dikirin yanî. Ji xwe yanî hezaran xwendekarî me heye ew bi serê 15 salan e ew xwest xwendekaran bawername girtine yanî ew jî gaveke pir baş e. Ew jî xalên bendên yek ji xalên bendên ku li hevkirina hatî peymana hatî rêkeftina ku hatî çêkirin 29 29 meha yekê ku hatî çêkirin navberê Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de. Ew gava jî gaveke baş e yanî lê em hîn dixwazin hîn destûr de hîn plan werine danîn hîn tişt neyane danîn heta ku hîn zêde mafê kurdiyetî di Sûriyê de hîn were parastin. Na mamoste ez vê jî bipirsim yanî çi hîşt ku hîro ev naskirin were çêkirin yanî xwedî derketina van xwendekaran xwedî derketina mamosteyên ku îro di herêmê Bakurrojhilatê Sûrî de bûn di herêmê Rojavayê Kurdistanê ku bi israrekî mezin ev perwerde berdewam dikirin. Û ewqas berxwedanî û têkoşîn jî hatiye kirin. Yanî çi hişt ku yanî ev pêk were? Ji xwe berî gişkî bîne gotî keda ewqas xebatkarên perwerdeyê ku li vê derê hatiye kirin wana jî kedê şehîdan jî va jî rolek xwe hiştin ku meselen parastine ku va derê bikin heta ku kane bi aramî xwendekar perwerdeya xwe bixwînin. Di wê de jî em bêjin ser erdê tiştekî waqekî hatiye kirine em nikarin kes xwe jî dûr bixin yanî. Em bêjin deh salan, donzdeh salan xwendekîkar bi zimanê kurdî xwendiye û giştî astekê bawernameyê xwe girtiye. Ew xwendekara êdî zanîngehê jî derçûye. Nikane vê gelîsan bi zimanekî din ê bi erebî bixwîne heta ku em bêjin dikîn. Ew jî ser erdê waqe tiştek çêbûye mecbûr e ku çi hikûmet bihate ku çi ew bikin ne ku ilem vê derê îtîraf bike bê were naskirin heta ku hîn jî ser te tewam temam bike yanî. Ew jî hîn derfetê dinê jî mesela mînak xwendekarî sal sefî yanzan e demê pêş salê pêşî de me jî kê refê bêkelûrê bê. Ew derfeta dîsa heye heta salekê, salê xwendinê 2026, 27 ew derfeta ku materyalên bi rêveberiya xweser dîsa jî di vê derê Sûriyê de were meşandin, xwendekar dikarin ser wê jî ezmûnên xwe bikin û bawernameyên xwe jî bistînin. Na mamoste piştî naskirina va bawernameyan êdî ji vir û şûnda wekû mamoste, wekû xwendekarên ku niha bi zimanê xwe dixwînin êdî yanî divê hîn xwedîderketinekî bi çi rengî li warê ziman de çêbibe ku hîna bêhtir ev ziman pêş bikeve û wek te gotî ne tenê di Sûrî de êdî ser astê cîhanê jî êdî zimanekî fermî resmî be. Ji xwe em bêjin pir carî milet vê derê ser rastê Kobanê giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî tim digotin gotin ew perwerderê berê xwe ser tu carî vala wê derbas bê ew dikirin. Yên em îro hatin giştî wê biryarê wa biryara hatî derketin ku Serok Wezîrê Perwerdeyê ya Sûriyê derxistî. Yanî dî aramiyek ji nê miletê hanî ku bi zimanê xwe xwendî hîn zêde rehet bûn. Ji xwe berê jî bawer pê dikirin ku dixwendin, karin biçin ew jî karin biçin binî cem hikûmetê bixwendin. Dîsa jî hîn zêde ew hestên xwe ji me re nîşan dan yanî pirî canê ji hatine cem me ew kirin jî kêfxweş jî bûn. Di wir de jî yanî wî ku berê xwendî helbet wê xwedî lê derkeve ji wê biparêzê ji demê pêş ew belkî ew zanîngehê bê Me dibistana sondî bê wê herê ser de temam bike. Ew jî hîn mesela dibistanê dînê de jî perwerde bi zimanê ziman bide. Ji xwe em ti carî nikarin em bêjin ziman bi bi zanistê de girê din. Em mesela bîrkariya ha ku min kurdî xwendî ha erebî xwendî ha îngilîzî xwendî eynî tişt e. Yanî ew zanist ti carî eleqa xwe bi zimanan tune ne lê ema ku zimanê xwe bi ez perwerde bim ez zêde jê rakim. Belkî nav bi erebî nav bi axaftinê xwe erebî bikirim min nikarim tiştê xwe ez ku bêjim hestê xwe bi zelalî û rehetî nîşanî we bida. Lê ema rola xwe heye ku her kesek bi zimanê xwe bîtir fayde jî dibîne. Gelek spas dikim Mamoste Rêzan ku te ev yek bi me û temaşevanan re parve kir û carek din naskirina bawernameyan yanî ev wekû te ji behs kir gavekî erênî ye. Em vê yekê li we wekû mamoste û xwendekaran pîroz dikin. Em jî hemî kesan pîroz dikin, xwendekarê xwe û mamosteyê xwe jî pîroz dikin, kesê ku hîn dixwînine jî pîroz dikin û serkeftinê ji wan re. Belê Aras, wekû mîvanê me jî da diyarkirin, yanî ev naskirin ji xwe ber nehatiye. Yanî ev di encama berxwedaniya bi salan e ku hatiye kirin, têkoşîna ku hatiye kirin, fedakartiya ku alî şehîdan de hatiye kirin ku di encamê wê de jî şehîd bûne ji bo ku wek gelê Kurd xwedî maf be, xwedî hebûn be, xwedî ziman be, bi taybet wekû zimanekî wekû zimanê Kurdî ku xwedî kevnarî ye, xwedî kokekî dîrokî ye ku ne zimanekî ku nû hatiye çêkirin û erka wekû Kurd yanî ji mafê wan e ku îro bi zimanê xwe bixwînin û bi zimanê xwe hebin. Gelekî spas Mihemed Mistefa nûçeganê me ji bona kê te û ji bona kê mêvanê te jî li ser van axaftinan bi hêvî ne. Her dem hikûmeta demkiya Sûriyê gavin bi vî rengî di derbarê hemû pêkhateyên Sûriyê de ne tenê Kurdan de bavêje. Ji ber ku rastî jî Sûriyê hewceyî hikûmetek wisa ye ku êdî her kesî himêz bike. Nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bona kê te, tu bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.